Dema we xweş be bînerên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Dorbîn. Bînerên me mijarê ku vê heftiyê em bişopînin di derbarî mijarê veguhestina hundirîn de anko serabîs. Bînerên me di dema dawiyê de astengî û zehmetiyên xwediyên teksiya çêbûne. Li aliyekî peydekirina banzînê bûye bi zehmetî, lewma jî wan jî bê biryareke fermî nirxê kiriya xwe ji 1500 wereqeyên Sûrî kirine 10,000. Lewma jî bînerên me, me dixwest em vî mijarê bişopînin. Ka astengiyê wan çi ne, zehmetiyên wan çi ne, daxwazê wan çi ne. Bê biryareke fermî ji serê xwe nirx kirine 2000. Ev yekaya jî xelkên deverê di derbarî wê de kê çi ne, barekî li xelkê giran dike yan na. Lewma jî em li rawestgeha digerin, em ê îro bigerin. Em ê binerin bê ka nerînên wan çi ne, daxwaz û hêviyên wan çi ne, astengiyên wan çi ne. Em ê hewl bidin berê xwe bidin nivîsgeha neqil ya veguhestinê di şehredariyê de, him jî em ê hewl bidin bînerên me, em ên berpirsên sûtemeniyê mehrûqata jî bibînin ka ew ji bo vê pirsgirêkê bi taybet ezma banzînê çi dibêjin. Niha jî em ê berê xwe bidin xelkên deverê. Hatî merhaba ji te re. Alo sala sala. Tu çawa yî? Baş im sax be elhamdulillah. Servîsê daket berê te li kû de yî? Wala berê min sûkê ya. Baş e. Yanî hatina te yî sûkê herdem bi servîsê yî? Erê wala. Baş e. Li vir servîsê çi qeys ji te sten niha îro? Wala 2000. 2000 ji te sten? Ji kengî 2000 ji te distînî? Wala heye şuxlê isbu'ek bêhtir. Beriya niha 1500 bû. Çawa yî buha kirine meselen buha ye yan jî? Xwedê biha ye piçkî. Ê feqîr bê ji war biha ye. Ê weke gotî wed'ê wa xweş be ji xwe seyarê wa hene. Erê wala. Yanî ji xwe niha tu keçika xwe hatin sûkê bi 4000. Helbet tê veger jî bi çara. Ev 8000. 8000. Tu dibêje hinekî buha ye. Erê wala piçkî biha ye ji feqîr re biha ye. Baş e. Ji bilî wê li devera me basê neqil jî hene. Erê. Û tu bi kar nayne meselen? Ê bi Xwedê bas tewilin jê û alem gelek siwar dibe em piçkî diexirê. Ewa ya çi qeçî distîne? Xwedê ez wan siwar nebûme. Na, na wela. Baş. Saeta te xweş. Gelek spas. Mel dê û ber. Merhaba ji te re. Ya ehla û sehla ser çava gelkî bi xêr. Tu çawa ya pê delal? Xwedê elhemdulillah em baş in bes ke metlebê me em gelekî ji ber wan nake. Ka em te nas bikin destpêkê û em niha li kî derê ne? Em li garaja Taxa Cûdî ne. Navê me Îdrîs Salih Mirad e. Rêveberê Taxa Cûdî me. Tu rêveberiyê vê xetê yî? Rêveberiyê xeta Taxa Cûdî me. Baş e. Çend seyare li ser xeta we kar dikin? Xeta min nîzamî 250 seyare serê ye. Taban hemû nayên, hinek jê nayêne garacê. Yanî 175 em bêg heta 150 têne garacê. Baş e. Yanî ji sûkê dirin heta taxa heta Gaziya Cûdî. Heta Gaziya Cûdî. Hûn çi qeçî distînin ji vir heta wê de? Qerar ji me re hatiye bi 1500î û ev bû zêdeyî 20 roja me benzîn nestandiye. Wexta hebû jî kê ez yek jê 17 saet û nîve ez dorê de me me heta min benzîna xwe standiye. Û berî niha jî muqabele min re kirine û mûlo gotiye wa nake. Ev 20 roja jî me nestandiye. Em dawa zêdebûnê dikin. Fî hal niha kê wa gotin heye inu wê zêde bê. Bes benzîna me bê weke berê bimênê. Ne ku ji me re zêde bikin 500 werqî bavêjine serê û benzînê biha bikin bikine 1100 ya 1500. Baş e. Yanî tu dibêjî we bihîstiye, îştexalî heye inu ji 1500î bibe 10,000. Bibe 10,000. Lê benzîn hûn ser qerara benzîna me berê. Benzîn berê we berê bi çi qeçî da dikir? 425. Hûn dixwazin benzîn jî wek berê bimîne? Weke berê bimîne bibê 10,000 kiriya me. Wexta na ku benzîn biha bû bo 1100 û kiriya me bû 10,000 dîsa weke berê ye. Û tewfîr çê bibe ye. Yanî em çin li ser gaziya disekinin, em dî roa disekinin heta roja dîtirkê sibehî heta ji me re dagirin. Wexta benzîn li vê gaziyê heye çime cih de wexta bê nadagirin. Ber saetkê di saet de bisekinin heta ku benzîn bisefê xem nake. Bes em e newezînin heta roja dîtirkê em tev de dev şixulê xwe diqerin em çin dorê benzîna de dimênin. Yanî hûn roja li ser benzînxaneyan derbas dikin? Em bi roja dimênin. Ez dibêjim ez yek jê 17 saet û nîve ez mame. Ji çarê esrê heta roja dî saet heft û nîv ez mame. Êvarî tevdî ez li ber li çolê li ber seyareyê dirazim ber wê sermayê. Baş e. Apê Îdrîs metalibê xwe mesela nûn wek şifêr. We berê xwe neda belediyê we bigota ev metalibê me ne? Me metalibê xwe hemû dayne. Me li Îtîhad Saîqîn danî û dawa deqandinê nîzamî kirin. Me hemû deqand nîzamî. Serokê xeta hemû me civandin. Hemûka her serokê xetekê tewqîa xwe danî û me metleba xwe dawa nake. Ino sînaa wilo ye, dûlab biha bûne, zeyt biha bûye. Sînaa ji xwe tu nikarî herê bi ser de. Tu herê tu têre meşê tu silavê bikê wê bê ka dolara. Tu silavê li wa bikê. Û heta niha kê metleba me piştî deh 12 roja ji nû me ka daxwaziya me çilo çêbû got refid hatiya. Ya dû re roja ku me teleba xwe qedimand, di nefsa rojê de teleba mekteba neqil hatiye, memnû e tu çar rikaba siwar, du rikaba li pêş siwar kê. Ya li te re ye çime wexta win dawê li me dikin cih de dinefizê, wexta metlebê me çime win vê gazinê vî şabî narabin. Ha, yanî niha tu ji vir dire heta gaziya Cûdî tu pênc rikaba bi xwe dibe. Belê. 1500 î di. 7.5. 7.5. Wexta rakibek ji min hilandin. Dibêjî divê gerek e tu çar rikaba rakibî. Çar rikaba li wê derkê ne sera min bilind kirin û rakibek ji min kuştin. Ji ber la 7.5 ma şeş. We ew qerar pêk anî yan na? Ê wallah hinek pêk tên û hinek pêk nayêne. Bar nawefê. Benzîn. 1500 wereqa ya serê rikabek û jêde be bi were firq dike. Çilo firq nake ya heval. Çûn û hatina te herî ev 3000. Çûn û hatina te 3000. Ka wer tu bi 6000 ra herî û ne melûm e tu ji wir de tê dagirtiyê ya tê valayê. Baş e. Em îro ê şaredariyê jî dibînin, ê mekteba neqil. Hem jî em ê sûtemeniyê dibînin, ê mehroqatan. Em dixwazin çi ji ware bêjin? Gotina we ji ware çi ye? Yanî werin li mezên gazinê vî şabî mezênin. Kes bi ser me de nayê ji me Îtîhad Saîqîn pê ve. Yanî werin ka ka wir riyê me meyzênin. Ketiye sere çile de riya me ya niha ya Qena Suez ji pişt cisir qeşartine heta tenûriya xemir û zift nekirine. Kortkê beriya deh sala vebûne derketine dîsa. Dûzan bi seyara ve nemaye. Yanî werin ew jî kê metlabê me bibînin, gazinê me tişkî ji me re bikin. Baş. Saeta te xweş. Ya we xweştir. Spas. Sala û ser çava hatin gelkî bi xêr. Alo sala. Merhaba ji te re. Hele. Apê delal tu çawa yî? Walla ez weke Hesinim maşallah. Xwedê bike rebî. Saya Xwedê û serê hevala. Baş. Ka em navê te nas bikin? Navê min Şe'lan Silêman Xelef. Apê Şe'lan, emrê te çi qeys e? Emrê min 68. 68 sal e. 68. Tu çi karî dike? Ez şofêr im. Çend sal tu şofêrtiyê? 68 hesêb bike 15 jê qut ke wê jî timam ez şofêr im. Hema te emrê xwe 15 salî yanî zaroktiya xwe derbas kiriye. Wekî din tu hema hema şofêr î. Çar new'ê siyara min xeyrandiye. Şofêrtî karekî çawa yî? Karekî Teslayê ye. Karekî Teslayê ye û tu ji pişt şofêriyê tişî girê nadê. Yanî tê tê bêmal bimîne. Xanî çar xurfê min hene her çar serê we ax e û her çar kelpîç in û ji min nayê jî ke ez sacê bikirim deyme ser. Ji ber karê siyareyê karekî vala ye Teslayê ye. Teslayê ye. Yanî qût laymût. Qût laymût. Pere te zêdî jiyana xwe qezenc nake. Ça ha pere ez sed barexî bişolim 52 malê têra wa bike têra wa neke kêfa we ye û 50 ez dixime qotiyê de. Tê ji bo hesab bike seyarê bide. Ya eynî alêk ji xalê xwe biaqiltir î. Ev ji bo î Siba wextê siyare sekinî ji zikê xwe dernaxin. Bes ez ê vê elbê derxim û ez ê pê siyarê biselehînim bo siyara dem meşî. Kerem ke. Niha tu şofêrê servîsa kijan xetê yî? Ez şofêrê servîsa geracê me. Geracê yî. Ha. Çawa yî? Karê we baş e? Karê me. Belkî li aliyê vî alî gelek ezma riya tune ye. Baş e. Aha. Ezma riya tune ye. Bes şer'a me ticarî ye. Şer'a ku em tê ve çin ticarî ye. Welew em ê ez ji te re bêjim. Welew em du hezara distênin dîsa me re nawe vê. Yanî tu du hezara distîne. Ha. Qerar pê tune ya pê Şelan? Qerar pê tune ye. Qerar sînaa tune ye. Qerar madi xizayî tune ye. Qerar benzînê tune ye. Qerar mazotê tune ye. Hemû tişt biha ye. Zeyt biha ye. Hemû tişt biha ye. Vêca mer naavê û heval bi xwe jî zanin ku me re naavê. Ew jî musaedê mer dikin. Baş e. Dema ku rikab bi ter siwar tên, tu 2000 a ji wan distîne. Razî ne yan jî. Gelekî kêfa wa tê. Gelekî kêfa wa tê. Wellah dibê hûn feqîr in û xeyo ev 2000 jî tevayê wa xemadê ku em dikerin. Yanî hûn dixwazin qerarek pê derkeve ku bibe fermî hûn mirtah bin. Yekûn hê çêtir e. Qerar ji we derkeve û ji mecmûa we derkeve em ê bêtir mirtah bin. Deka em bên em bên li ser kulek din. Kerem bike. Li gorî ku hûn dibêjin dibêje derd ji me re. Hûn û benzînê çawa ne? Hûn benzînê wî xalê xwe dibîne du şeva ser kaziyê razihama. Wellahil ezîm ez du şeva razihama roja siya saet yazdehê nîro nû benzîn standiya. Du şeva ez raketima û serma quvilî ma ez emeliyatkirî ma. Fetah Sadr. Bes tenê ji bo tu benzînê peyda bikî, tu roja din ji xwe re pê bişuxile. Pê bişuxile. Û xalê te weke beranekî elhamdulillahî rabbil alemîn. Xwedê qewetê hîn bide te. Xwedê ji razî be. Daxwaza te çi ye? Daxwaza me. Hêviya te çi ye? Hêviya me ku ev milet bi ser keve û Xwedê Teala wan biwefqêne û Xwedê Teala kesî li erdê nehêle û Xwedê Teala kêfa zalima li me nehêne û me şolê wan baş ye înşallah. Hûn pê zanin ino ez ma benzînê ji ber êrîşa dawî Ya dewleta Tirk piçkî girantir bû. Ekîd e, ma wextê ku li me nekiribane û li me nexistibane, Xwedê lêxe înşallah. Benzîn mitofir bû, mazot mitofir bû, hemû tişt mitofir. Ê xira kirin Xwedê wecî xira kê. Ê civarî wê piçikî xwe he he heta ku tişta bizabite înşallah wê vegerê. Saeta te xweş. Wey ser serê min. Xwedê qewetê bide te. Bi te bi serok be, bi hemû kesî be. Gelek spas ji bo te. Ela eynî, Xwedê xwe re be. Ya hela. Merhaba ji te re. Çavê me alo Tu çawa ya pê delal? Saxî helal û Em ê karibin te nas bikin. Ez hevalê Felît im. Baş. Birêz Felît berê te li ku ye? Dibînim tu li cihê servîsê sekî. Sûkê wela. Tê bi çi hari sûkê? Xwedê zê bi servîsê em sûkê. Tê bi servîsê hari. Tu tim çûna sûkê tu bi servîsê dire. Erê wela bi servîsê. Seyara me heye jî bes bi servîsê dire. Çêtir e. Hem jî cihê seknê. Çûn sûkê tune ku em sekinin. Ji vir em servîsê dirin bi karê xwe diqedînin cayê servîsê siwarin tên. Baş. Ji vir heta sûkê kirê bûyî çi qeys birêz Felît? Tu weke rakîb kî tu di rû tê. Xwedê kirine 2000. Yanî xwediyê servîsa ji xwe re kirine 2000 û bê biryara belediyê û bê biryara keskî. Ev jî cihê rexneyê ye. Rexna ewilî jî li belediyê tê. Çima zabitayê na vî karî nake û nayê nasekine li vir? Baş. Yanî qerar tune yê 2000 a distîne. Ana me hevdîtin bi servîsar kir. Şofêrê servîsar e. Dibêje em astengî û zehmetiyên dikişînin di peydekirina benzînê de. Ev ya yek. Ya di dua dibên berê xwe din sîna her tişt bûyî bi dolar. Ê dibê 1500 dolar qe mer nawefe me kiriye 2000. Meselen tu gotina wa çawa dibînî? Min hevayê delal. Mesela benzînê. Ji xwe ana halê hazir tewzîa benzînê tune ye jî. Rast e tune ye benzîn tune ye ana wan gaziyê benzîn heye negot tune benzîn. Ema ev piskirêka ku derketiye her yek şeş heft kerta tînê ev bûye piskirêk. Şeş heft kertê çi? Em nas bikin. Kertê ê benzînê seyaran e. Her yek pênc kert û çar kert war ne tên her yek ji 75 lîtra bisînê meselen gelka bisînê. Xwediyê gaziyê çima wê şeş kerta seyarakê pêş? Xwediyê gaziyê piştî ku biryar jêr hatiye bi nema ji xeyrî kertê û seyare û reqema wê nema didin. Dema ev biryar gerek zû derketa û ev kertê hanê ka kê dane avalê dere. Çima trafîk bi dewra xwe ranabî wexta ku ev seyare dirê muwaselata û tê firotin çima wê kertê jê nakişînê. Gerek ev jî hebî. Gerek îdara mehruqat û îdara trafîkê tensîqek hebî. Ew tensîqa hanê çi seyare hat firotin kertayê bê kişandin mubaşereten. Ema istiqlal dibê bê kemiya me banzînê mesela heye negotine banzîn heye. Yani rêxistin banzînê diqedimînê. Ema çilo ye mesela îna eno banzîn bê wek ana mişter got bê her yek du kert û sê kert tê Yunanê. Wê seyara xwe bifitilînê her cayê têxê dorê de kert kê du pê re ye. Birêz Falî tevaya nuqtak bû, rexna te li belediyê hebe gerek li ser vê yekê bisekine ev yek mesela serê. Lê ji aliyekî de em bi çav xwe dibînin tu jî dibîni tabûrê seyara çêdibin. Taksî dibêjin em roja kamil li ser derbas dikin. Tu weke welatiyekî ne gerek e ev pirsgirêk çareser bibe. Hevalê delal, hûn hemû zanin ev teqîna ku çêbû. Rast e, ew jî di wê çarçoveyê de ye. Şerê Tirka li ser me rojane bê 13 caran li Swêdîkê xistin, li Nizalko xistin bê vê jî astengî kişand. Yê heval jî karê xwe dikin ne ku karê xwe nakin. Wextê hazir ev e û banzîn wefirî ye, ne gotin e. Yanî ana nerîna te de 10,000 ji vir heta sûkê. Tu dibêjî gelek e? Wallah hevalê te ra gelek e. Belkî ez karibim bi 10,000 bidim. Ez ê ji mehê car kem sûkê. Ema hinek hene rojê 10 cara dirin sûkê şixulê wa ye. Şixulê wa ye vê. Ê 20 30,000 wereqe bidî teksiya. Tanî biryar jêr tine heval. Biryar tine ye. Biryar tine gerek beledî û dabita belediyê bê. Xwediyê va siyara hemû ku muxalife bikê. Baş. Daxwaza te him ji bo trafîkê. Trafîk jî gerek. Him ji bo muwaselata. Muwaselata jî. Him ji bo mehroqata, him ji bo belediyê. Him ji bo xwediyê teksiya. Daxwaza te ji wa çi? Daxwaza min ku beledî bi erka xwe rabê. Ev yek. Trafîk. Wexta ku muwaselat seyare tê firotin gerek wa raser elm bidin gaz mehroqata wa kerta ji wa bikişînin. Çi seyara ku heye bê du kert û sê kert pêrine valê delal. Ji xwe ez ma banzînê çêbibê û teban ew xwediyê teksiya jî wa banzîna anê ez wasiqim sê riba difiroşin. Ev banzîna ku ane bi 8000 e û bi 10,000 e ser şerayê tê firotin li ku tê firotin? Xwediyê we tê ser dirmana. Û nefs jî mazot jî. Saeta te xweş. Gelek spas ji bo te. Ya ehlen û sehlen. Spas. Merhaba ji te re. Ser çava ehlen û sehlen. Apê Delal tu çawa yî? Wallah baş im. Hema baş bin. Te her baş be. Kam te nas bikin serî de? Ez Ebdulezîz bavê Mejdel. Baş e. Xeta Leviyê 45 salê min li ser im. Bavê Mejdel ev 45 sal te emrê xwe li ser vê xetê derbas kiriye. Derbas kiriye. Çawa ye ev tecrûba te 45 sala karekî çawa ye? Helbet tu nima karî vî karî jiyan. Xwedê yanî ev kar nema yanî min nema karî jiyan bikin ji ber yanî gelek pirsgirêkê me hene. Pirsgirêk jî ewelen banzîn. Em yan rokê ser banzînê razên wê ji gaziya roj heya dewara qermotî wê seyare bisefin. Em ê bên em ê bên em ê bên em ê bigên nêzîkî gaziyê wê wela banzîn nema. Em ê vegerin. Bo roja dî ciya dîs em yan razên. Yanî ew rojek te li ser gaziyê derbas kir û te banzîn da negirt. Banzîn da negirt. Yanî banzîn mişkilakî herî mezin ji me re. Taniyê gef dirisîna qit'ekî ji dolaran e. Em rakib 1500 dolarî distînin yanî mer nawefe. Yanî ana ez xwe ez ev 45 salê me li ser vê xetê me ez gelek derba ez narim. Ji ber min bir nawefe yanî wextê me bi xisar ez narim. Ez naşixulim. Xwedê ev pirsgirêkê me gelek hene yanî wek kana vê rihanê vê rihanê ev miqtaa hanê di vir de çêkirine ev miqtaa wê îtîca memnû bên di vê dekê de erqele tim heye. Em ji war dê ji me di mitabal vir deynin di mitabal vê dekê ji me deynin hengî seyare bihedînin wê daimen her rojê yanî her rojê hadis wê li vir çêbibe. Yanî ji aliyê astengiya banzînê ve tu dibêjî 1500 wereqe kêm e jî ez me jî heyî li ser riyê. Yanî çûn û hatina we sûkê dibe ku carna te di saetekê ji har ya. Me ezmakî pir heye. Ji ezmakî pir heye yanî ana ji vê dikê herin sûkê ku piçikî ezme tune be em ê deh deqe herin vegerin. Em ana dirin belkî nîv saetê sêrf saet heya ku em dirin û vedigerin. Ta nîv şer'a am heye şer'a menî amûdê tê vê bina li seyara li vî alî vî alî sekinî û seyara vê nîvê şer'ê bisekinî kes muhaseba kesî nake. Muhasebe di beled de tune ye. Yanî gerek dewletê menî trafîkê ê cewal hebin. Seyara ku nîvê şer'ê sekinî, seyara ku ser yemînê xwe sekinî tefa divê nesefîne. Yanî gelek pirsgirêkê Yek ji pirsgirêkê wan jî ino daim riya we eçqe yê. Rî misalen şofêrê seyarên dîtir qanûna pêk naynin, riyê digirin ez me çêdibe. Ekîd e va ya yanî riya me gelekî eçqe yê. Ji ber ku yanî mesela riya Hesekê tune yê, sêr giş di vî alî re yê. Di vê dikê de eçqe gelek di riya me çêdibe. Û û gelek şofêr ev ê seyarê niha ev ê cêbê xisûsî ma wana esasen tişkî şofêrtiyê jî fêm nakin, ji qanûnê jî fêm nakin. Wê bên nîvê şerê bisekin tu newêrî tu nikar jêr bê çima tu bê çima jî wê li dexîne. Yanî gelek pirsgirêkê me her. Weke karê servîsê çûn û hatin her ro heye, her dem heye, meselen her ro karê we heye? Her ro karê me heye em nabê tune ye. Her ro karê me heye. Bes ne ew karê ku em dibêjin ku em pê mirdah bin. Yanî mesrûfa me dernaxîne. Yanî banzîna me ne paqij e. Seyarê me diatilin. Ev dibe sedem ku hûn berê xwe bidin sînaa. Sîna em dirin sînaa. Tê her tê her bîlekê bikire wê wele 15 dolar. 15 dolarê te 150 hezar wereqe dikê heqê bîlekê. Tê her cem ê mekanîk wê ji te re siwar dike wele ka 20 dolar a. Yanî em em nema dikarin tiştekî bikin. Dibêje gerek e sînaa jî bê dabitkirin. Gerek gerek sînaa bê dabitkirin, gerek esar bên dabitkirin, gerek rê bê dabitkirin. Ne hema yanî yanî Yani şoxle we bi zehmetî ye. Zehmetî ye, gelekî Astengî ye. zehmet Te emrê xwe li ser vê karî derbas kir. Tamam. Halê hazir jî we we kirê kirî 10,000. Baş ji bo we yan jî tu bi xwe çi qesî distînî? Wextê ku em nîzamê 2000 bistînin mirtah baş yanî ne ne baş e bes hinkî riya me jî ku ji me re xweş bikin yanî. Çima ana hûn 2000 bi çi rengî distînin? Yanî hîna qerar pê tune ye hûn distînin hûn ne mirtah in yan jî hûn ji muxalefata ditirsin yanî hûn dixwazin qerarek pê derkeve yan jî çi? Em muxalefata ditirsin. Kesê du dime bi xwedê em tanişînin em lê ve nagerînin. Gine bêkarî em lê ve nagerînin. Wê 1500 jî dime em deyn nakin. Yanî em nikarin deyn bikin ji ber ku qerar pê tune ye. Ya qerar pê tune ye em nikarin deyn bikin. Fikre di vir de yanî. Li gor te ev emrek te derbas kiriye meselen 2000 ji bo çûna sûkê gelekî yan baş e yan jî giran e ji bo xelkê. Ya heval wextê tu bînê ber 2000 bînê ber dolar yanî tiştekî nake. Wextê ku ez bi Sûrî dişixulim û dolar ser dikim tiştekî ji min yanî tiştekî nake 2000 jî yanî ne tiştek e ji vê vî şixulê re. Saeta te xweş. Gelek spas ji bo te. Ser çava hela hela ser çavê min. Merhaba ji we re. Ser çava ala weşale. Hûn çawa ne? Berat sax bi elhamdulillah. Hûn li vê de kom bûne û hûn giş ajokerên taksiyan e. Belê. Baş e. Ev xeta Hilêliyê beled e ne? Tamam. Xebatê we çawa derbas bû mamoste? Xwedê xebatê me ana bi zehmetî derbas bû. Piştî wê qesfa qesfa Tirkî ku li meheta mehruqata xist li wê dekê ana em bi zehmetî derbas dikin. Zehmetiyê we di kije alî de ne bi taybet? Zehmetiyê me ji aliyê banzînê de ye. Banzîna me ana kêm e. Banzîn ana ji aliyê me de kêm tê. Ev teqrîba du usbû jî me nesandî. Baş e. Tu benzîna xwe çawa dadikî? Tu ji ku peyda dike? Xwedê em ew tiştê li cem me hebû em me pê dadikin û ana em xwe pê dişixulin û hew. Yanî îro sibe namîn. Yanî li bazînxana tune yî tu her dagirî? Na ana heliyên tune yî. Ji ber bîtaqa we sekinandin ana heliyên tune yî. Bîtaqe sek mehruqata bîtaqe sekinandin. Sekinandin ji nivre ji nivre ana difeelînin. Gerek yanî 25 27 ê mehê bifeelin. Baş. He. Ka daxwazê we çi ne? Di aliyê meselen astengiyê ku hûn dikişînin hûn dixwazin karekî tesehuliyeke çawa çêbibe bi we? Tesehulî ku banzîna me bi we fire û saeta we xweş. Çawa yî? Karê we baş e? Meselen tu debara jiyana xwe helbet sibê heta êvarî ser vê teksiyê pêk tîne. Weke aliyê madî. Meselen te jiyan dike te dieyşîne ev kare ya na? Bi Xwedê ew xwe herî zehmetiya wê heye. Em sibê tên heta êvarî. Heta êvarî em ser vê seyarê ne. Û ji xeyrî wilo jî sînaa bi dû me de heyî, mal bi dû me de heyî. Yanî yela yela em xwe dimeşîn. Baş e. Tesîra fermî ya ku ji belediyê derketiye ji nivîsgeha neqil, gerek e xwediyê teksiyê çi qesî ji re ka bistîne? Ê bi Xwedê ana em çi qasî bistînin tadel me yî jî û tadel miletê jî. Ana em yek û nîvê distînin, ev îro çend ro em di hezarî distînin. Teb'en ev ya qerarek fermî pê tune yî. Na qerar pê tune yî bes mer nawef. Mer nawef. Baş. Ka em ê nerî ne dijî. Apo tu çawa yî tu baş? Wala elhamdulillah baş. Halê te çi? Wala baş sağ Ev çend sal tu li ser teksiyê kar dikî? Xwedê da teqrîben wextê 30 salê min qedî. Çawa yî karekî çawa yî baş? Xwedê karkî vala yî bravo. Teksiya servîsê karkî vala yî û te ta cînadê û tu tiştê tu şixulê tu kom dikê kom dikê tu kijî tu rê dê sînaa û tu vedigerê yanî me çi ne tu karî yanî ew karê yanî em ana îtîbar vê sibê ji mal derketim ez hatim yanî ji ber zarokê xwe wa dibê bav bavê me çûyî şixul bes ne neçûyî şixulê çê û aşê ev kar min naîşî. Jiyana rojane yî. Ev rojane yî xwe xwe pê dimeşî. Yanî roja tu ne şixul î? No roja me şixul tune yî. Tu benzînê çawa ne? Tu benzînê çi wetayê me bazînê ev îro mehek ma tu jî zanî û ew jî zanî û evê kome evê giş em wetayê bazînê giş zanin. Hûn dikevin dorê de? Em dikevin dorê de el wir radzin. El wir em em gaziyê radzin heta roja din saet neh em derdikevin em tê kamê şino bimînin vê şixul. Em li wir radzin ser ser riya radzin. Ana ana peyda jî nabe. Hevalê te dibêje niha peyda jî nabe. Hevalê min dibêje peyda nabe peyda nabe yanî ana ev şixulê 15 20 roja mehkê wilo bitaqa sekinandin û cerdê şê dikin ji ka binê Xwedê çawa dike ana ana heta ana vayî pê. Benzîn tune ji ber ku cerdê çê dikin yan jî kêm kêm e. Bitaqa binê hinê bikin binê bêşiro bikin elmuhim ji bo kertê seyara bû wilo elmuhim vayî ana haliyan 25 me 27 me wê benzînê belkî şa Allah bi quweta Xwedê biwezîne. Baş e. Niha benzîna ku ji gaziyê de digirin litrayê bi çi ye? A got em da na pîtaqa, a pîtaqa têra me nake ya bira. Erê litra wê bi çi? Litrayê de bi 425 wereqa yê. Baş e, sera yê baş e. Erê sera yê maqûl û baş e. Kualîteya yê çawa ye, cûdeta wê? Têra me nake ya bira. Qeza min cûdeta wê, benzîn baş e ewa ku Na wala ne baş e bazîn. Ew jî ne baş. Ew jî ne baş e, giş av e, giş pirrik e, giş herî. Çilo têra we nake? Yanî meselen ji bo hefteyekê çend litra didin te? Yanî hema got 150 litrê bidê me ew ê têra me bike yanî. Bi halê hazir çi qeysê hûn didin we? 75 litre me. Ê baş e, ev 75 litrana em bêjin sê roja xelas bû. Tê wan rojê din tê benzînê ji ku peyda bike? Em a bi 1700 werqî da digirin a hir. Hewa bê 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 bi taqem da digirin. Ew peyda dibe? Walla cara peyda dibe ew cara peyda nabe. Awa ew cara peyda dibe cara peyda nabe ma peyda ne ne tim. İnşallah gotî 25 ê me 27 ê me inşallah bi wefrê. Baş. Te behsa sînaa kir. Çi astengiyê we ji sînaa hene? Sebeba ku hûn berê xwe didin sînaa çi ye? Berê xwe didin sînaa ewla em dikevin xurfê di qit'a me destê me dê tedî li alî hesbê xwe got hiqqa dolar. Dolar. Wereqakê Sûdî ji te danayînê. Bi qasî yanî bi qasî. Ew jî ji ber ku benzîn ne baş e serê we xera dibin yan jî. Ew jî ji ber benzîn ne baş e qit'eyê me xera dibin. Gava benzîna me baş be qit'eyê me xera nedibû. Em ne diçûn sînaa em ne diçûn vir de. Yanî la texizê em bi îro îro bi Sûrî dişixulin û ji her sînaa ez kom dikim kom dikim jî dikim dolar û ez dibim dolar. Erê. 1500 wereqî hûn distînin serê rakib? A serê rakib 1500 wereqî wala 1500 wereqe tişt pê nayê. A ti kîsik petata bê bikirê tişt pê nayê. Baş e gelek gelek kesan kiriye 2000 bê biryar. 2000 baş e ji bo we yanî? Wala 2000 2000 an go wilo bê wilo ba yani 2000 piçkî dimeşê yanî. Piçkî dimeşê. Ka çi daxwazê te hene? Daxwaziya min dixwazin ku bazînan biwefirê û ji ber bikin 2000 û şixulê me jî meşe wan gepik nab dû vê seyarê bixwin ma ma ji ba dixwazin qerar bi vê 2000 a bê. Qerar bi qerar. Qerarek pê bê ku şixulê me bi nîzamî yanî û bazînan me jî qerar pê bê îro sibe bazînan me jî biwezeyînin. Û tewzîa wê jî hûn bi sehalî biseyînin. Ne sehalî em ne hûn bi roja. Ser hem ser gaziyê zê razim heta ser roja du zê roja tu saet neh çilo bêm şixul ez. Baş roja xwe ser gaziyê derbas ke. Û sibeha tê bê şixul. Û sibeha zî bê şixul ez karim şixulê bes. Baş. Birayê delal çawa yî? Ser çava sabir bî. Baş e. Êşa te heman êş e? Belê. Baş e. Tu jî li ser teksiyê kar dikî. Erê. Çawa yî? Karê te li ser teksiyê baş e, ne baş e? Xwedê ne baş e. Ne. Çima ne baş e? Yanî ji kîja alî de? Ma ji alî benzînê de, ji alî teslîhata de, ji alî qit'a de tu bê çi. Bes ekter şî halîyen ji alî benzînê de em Ne zêde. Astengiyê we hene, zehmetiyê we hene. Ekîd. Yanî hin peyda nabe, hin peyda bibe jî belkî cudeta wê ne baş e. Cudeta wê na ne baş e. Li gorî ku hevalê te dibêje. Belê ne baş e. Yanî ana ji bo her hefteyekê 75 lîtra didin. Ew 75 lîtra jî belkî bi zehmetî tê peyda. Bi zehmetî ye û hin dike û vayê vayê bibe anaka haliyên vayê bibe 20 roj jî me nestendî ji ber vê mesela bitaqa anaka Ji nav risekinandin û feelandinê yanî îstihqaqê me bû wextê tef'îlê gok feelandina wana gerek me stendiba ecilandin çû esbu'ekê di elesas ji esbu'ê esbu'ê alaka ku misîn jî kanî nefsa serê û bihatirê çilo yî em nizanin. Roja ku benzîn hebe jî hûn bi hesanî distînin dikevin yan jî hûn dikevin dorê de? Xwedê em dikevin dorê de yanî heta aneka wextê gok hebe em ji êvarî de ji esrê de dirin ser dorê pêşiya gaziya sekinin heta adî rojê saet neh deh saet neh deh ha hedê wê na yanî ya heta wê çaxê te dî go nema ê go gisten ya dora wî na wê bistîne hinek jê di wê derê jî dê benzîn nema dîsa kê em vedigerin malê. Ji kengî de ev mişkileya xuliqî ye? Ev heyama çend meha ye? Hema tu kari bêjî ji qesfa Tirkî de ji wê çaxê de ye. Yanî ew qesfaya bandorek li jiyana we jî kiriye, tade li we jî hatiye û wek ez jokerê him ê teksiya him xwediye serê mazot jî êşa we ev êş e. Belê. Baş. Daxwazê we çi ne? Tu wek şofêrê teksiyê ka daxwaza te çi ye? Hêviya te çi ye? Ino benzîn mitwefir be û ser tes'îrê tiştekî munasib be yanî ji şixul re. Tes'îre we kiriye 2000 ne baş e. Tes'îre me nekiriye 2000 hinek 2000 Ama hûn bi dua distînin. Ew jî ew jî ew jî ji mecbûrî ew jî ji mecbûrî ye. Hinek tên wê herin wê dakevin mesela benzîn tune benzîn çi her kirî biha kiriye ma ne wilo ye. Mecbûrî piştî xesareta xwe bihewidî. Eywa. Ema milet te'delê nayê nerîna te 10,000 ji bo milet rakivkî ne gelek. Milet wallah milet yanî ekteriya wan go mer siwar dibin ji berê dijî digo 1500 û sîn 1500 ma çi ye. Giş zanin 1500 îro tu biqarinîni yanî miqabilî dolar îro tu bihesibînî ne tiştek e. Ka çi qeyse dike miqabilî dolar. Bizin 1502 yanî dolar 15 û jor de ye. Ne wilo ye. Erê. Tu dirin sîna çi tiştî heye wê ji te re wê bi dolar wê bihesibîne. Bi dolar e. Ebeden. Tu çi here wê ji te re bi dolar bihesibîne. Qit'a bi teslîh bi çi bi bi dolar e. Û em bi Sûrî kar dikin. Û em Sûrî kar dikin û em dolar. Te'del we tê. Erê. Baş. Saeta we xweş. Ser çava Gelek spas ji bo we. Em ê dengê we bigihînin aliyên mesûl, aliyên têkildar jî. Ka ew jî ji bo we çi dibêjin. Sax bi Rebî saet xweş saet xweştir ser çav bas bas xweş. Merhaba ji te re. Ser çavê. Tu çawa yî xalo? Canê te sax bin. Ka em te nas bikin. Ez Şihab im, ji Qamişlo me. Min ser vê seyara emel dişuxulim. Baş e. Ev seyara biçûk ya te yê, tu ser kar dike. Ke temam. Tu çi karî pê dike? Tenequlat in? Tenequlat in, neqliyat in. Ê û heval îro ey însan tu bêjiyê de, tu bê kiriya te bû li qas medxûlî mehdûd e. Cefilê divegerê paş. Baş e. Niha ez te bêjim xeyo min ji sûkê neqlek me hey me bigîn qenat Swês. Temam. Tê çi qey peraş me bistînî? Berê berê me 25 saet 20 standin. Temam. Ana 50 me hem me herd wefê. Ama 50 jî mesela yek kursiyekê bikire heta wir 50 hezar yanî ne buha. Na na staz. Staz ne kursi kursiyê servîse base. Em neqliyatin. Ez ê herim ez ê val vegerim vala vegerim. Ser hesabê kê seyara zehab û iyab çêd bê. Ji birayê xwe fêm kirine. Şoxlê de çawa î baş e ya. Xwedê mesrûfa mala min nagirê. Seyara te benzîn e. Benzîn mesrûfa malê nagirê. Niha jî te Û seyare ji me tê xwestin be îhtîram ji te re. Seyare jî jê tê xwestin. Yanî ana em seyarê dixwin em seyarê naxin. Em qûtê malê xwe tênin. Temam? Yanî ev. Carna tu ji xwe re dibêjî tu dibê em ê pê îdare bikin. Bera wilo bera xerebe be. Qewlen wahîden. Em hev dikarin zeyt biha ye, dolab biha ye, mesrûfa zeytê seyare dixwê. Tu yanî ê te xwedê merkebe bê, divê tu ser merkeba xwe deynî, merkeba te wê bisekinê. Yanî ey mut'imtek heye. Yanî ev xwarina te tê te. Niha niha jî tu di sira benzînê de yî. Temam. Niha jî tu tu bende dora benzînê yî. Ekîd qewlen wahîd. Hûn gelek caran dikevin dora benzînê de. Xwedê heval hek îro xweş e jî yanî. Îro biha bûye elem sivik e. Dor digihê heta cem gaziya piştî gaziya Bedir. Û em ne bi hêviya ku em li Qamişlo ne em vî tiştî bibînin. Yanî mehrûqatên me ne ji derve tên. Qusûrê efû ke yanî mehrûqatên me ne ji derve tên, ne ji dewletê tên. Ê me mehrûqatên me li vir in em bê mehrûqat in. Em bikin mazotê, em bikin xwarinê, em bikin benzînê, em çi bikin? Û hem yanî tu kurê miletî û em hemû di vî halî de ne. Em hemû di vî halî de ne. Ev benzîna hur tê firotin 1700 600 1600 bû 4600. Eh 4600. Ê ku 700 meqbûl bû yani. Eh yani 4600 yani ferd def'a raf'a hek yani tu bêjê kî dicefilê. Tu bêjê kî dicefilê. Te ez kir û mecbûr em dagirin. Yani hatinem sekina û tiştexlim gotine mecbûr be tu me tişme dagirin. Bişixulim. Bişixulim zarokê min. Mecbûr kiriya xwe buha bike. Ha ha rehmal bavê te. Bes şe'bê me ew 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 rewatibê gotbêjê nînin. Yani yani milyon û nîv ke distêne nav hevala de milyon û kê çi bidê? Hê? Yani bineqle efiş bibê giradê xwe bineqlênê ratibî şikest. Ka daxwaza te çi? Daxwazna me yexî 1700 meqbûl bû ref'eke yani wile ref'eke got bi cinûnî kufr e. Ne mekruha yani mekruha te'del me hemû ka tê ne li min tenê tê li milet hemûkî tê. Yani îro tu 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 mihtacê min î ez mihtacê te me êdî mihtacê tev de em rajine hevdûr gerê alîkariya me bike edara. Saeta te xweş. Ser çavên hela hela. Allah yselmek. Û em dixwazin inşallah qundeq bê ev deng bigihê. Tamam. Merhaba ji te re. Hela ser çavê min. Tu çawa yî xalo? Hela hela ser çava. Ka çi halê te yî? Walla halê me ne ti hal, halê hela û çiyayê. Çima Xwedê xêr ke? Em dev ji mala xwe berdin, em dev şixulê xwe berdin, em gelek yanî em gelekî diaxirin. Em dev şixulê xwe berdin em bi dû bazînê û mazotê. Mazîn û mazot. Ka çi dike ana tu dora çi de yî? Ez dora min ez wan dikana xwe girtî ez meknisyan şixulim. Navê min Fêsal Cemhûr e. Wan dev ji dikana xwe girtî û zarokên min jî dixwînin em nikarin em em dibehedilîn yanî. Tu dora benzînê de yî? Ez dora benzînê de. Ev çend saet dora benzînê de yî? Xwedê ne gelek em niha hatin neh salî jî hatî ya ma hatine. Ew neh belişî ye? Ev bû nîv saet teqrîben. Baş e. Ka çawa yî? Peyda nabe. Ez pê hesiyam, ez pê nehesiyam mama. Ez ê çar roja, du ro ya dor belkî negihê me jî. Yanî ne baş ji me re mentiqa me gerek ji bo ji bo me ne baş e ser vê benzînê gerek em nesekinin. Yani ê te seyara te dipê dineqile, ca ê servîsa hîna bêtir gazinê dike. Taban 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 ji xwe rizqê wa ye. Ma ê çi bikin? Se'ir çawa ye? Niha tê litrê bi çi qeysî danî? Wellahî se'ir xeyalî çêbûye. Ana bi çi qeysî tê danî? Ana bi 4600 î. Ev a çi ye? A hur ye yan a bîtaqa? Na a hur a bîtaqa ka bi dest me nakeve. Bîtaqê me hene. Ji hineka tezwîr çê dikir û kesek heqê wa ye vaya pir baş e vaya. Erê 4700 a hur erê 4600 Serayê berê çi qeys bû? Berê baş nizanim ama gelekî derdikeve edaf tên ser nizanim ez nizanim. Ez nizanim. Elmuhim. Banga te çi ye? Daxwaza te çi ye? Hêviya te çi ye? Millet razî bin yanî herin ser şixulê xwe bere ser mazotê ser benzînê neexirin. Şixul xera dibe. Beled sekine. Gerek ez mil cem me çê nebe ebeden. Yani em çawa bikin? Yanî benza ez ma benzînê jî her kes dizanin û ji êrîşa dawî ya Tirkiyê. Em zanin, em zanin. Ê ewana va tişta em diqedirînin va tişta. Buha dibe em diqedirînin bê tadel me tê. Vî kûçik bavî na herol xiradê me xera dikin, petrolê me xera dikin. Yani tadel wa tê erê amena bile. Imkaniyatê wa belkî ev in ji lo pêv nayê yanî. Ew naxwazin ku ew jî naxwazin milet wilo gazina bike. Baş. Saeta te xweş. Gelek spas. Belê. Belê bînerên me ev bû gera me de di nava xelkên deverê de. Me şofêrê taksiya dîtin, me xelkê deverê jî dîtin. Wek ku tu dibîni xelk di sirê de ne, di rêzê de ne. Wê dike dibe ku bi saeta jî bisekine heta ku benzîn bigihên wan. Ev jî benzîna a hur tê firotin ku nirxê wê jî bû 4600 wereqe berê bi 1700 dihate firotin. Ev jî biryareke nuh e. Ji xwe wê niha astengî û zehmetiyên xelkê bêhtir bibin bînerên me. Em ê berê xwe bidin nifîsgeha neqil ya di hundirê şaredariyê de ye. Ew di derbarî nirxê nû yê serê de ka çi dibêjin, dîrasatên wa hene ya na, lêkolînên wa hene. Ji ber ku şofêr êdî kirine 10,000 û dibêjin hîn jî bi me re nawefe û me li ser vê yekê bimînin. Him jî me berê xwe bidin bînerên me rêveberên sûtemeniyê li deverê ew jî di derbarî peydekirin û krîza benzînê de çi dibêjin. Kerem kir. Belê bînerên bernameya Dorpîn. Em di nava xelkê deverê de geriyan, me xelk dîtin, me xwediyê taksiya dîtin. Wan jî nerînên xwe di derbarî buhabûna kiriyê de anîne ziman. Xelkên deverê heta radeyekê razî ne, ji ber ku dibêje her tişt buha bûye, êdî ne li ser heqê taksiya maye. Hinek kes jî dibêjin rewşa her kesî ne guncaw e ku buha bibe. Gelek kes rojane diçin û tên, lewma jî buhabûneke bi vî rengî di dema heyî de ne li gor dilê wa ye. Xwediyên taksiya bînerên me ew jî dibêjin bi me re nawefe, em sînaa giş bûye bi dolar kirê 1500 wereqe xwe nawefe. Wan jî bê biryareke fermî ji aliyê belediyê ve kiriya xwe buha kirine, kirine 10,000. Di derbarê vê yekê de me dixwest em berê xwe bidin nifîsgeha çûn û hatinê an ku a hundirîn a neqil ka ew derbarê vê yekê de çi dibêjin, çi dîrasatên wa hene, çi civînên wa hene ji bo vî mijarî. Gelo wê biryareke fermî derkeve ku bibe 10,000 yan na, lewma jî rêveberiya nifîsgeha veguhestina hundirîn an ku neqil daxilî birêz Şêrko Silêman bi me re amade ye. Birêz Şêrko di serî de em spas dikin te dema xwe ji bo me veqetandiye. Spas ji bo we jî ser çava min hatin. Gelek spas. Birêz niha çûn û hatin dan bajarê Qamişlo de giş bi serbîsa ye her kes dizane. Di dema dawiyê de bê biryareke fermî ji aliyê we ve xwediyê taksiya ji 1500 wereqe kirine 10,000. Hûn vê yekê zanin ya na hûn ji bo vê çi dibêjin? Belê rast in ha beriya demekê te dî kirê hîn 1500 e. Ti biryar derneketî û bibe 10,000 lê gelek şofêra bi serê xwe ev kirin 10,000. Ême wek mekteba neqil wek şaredariya bajarê Qamişlo kirê li cem e hîn 1500 e. Ti biryar derneketî û kirê bibe 10,000 lê hin şofêran tena serê xwe 10,000 ji mile distendin û gelek gazin hatin û gelek şekwa hatin wek mekteba neqil em jî li ser vî esasî me cewlatê xwe derxistin hevalê me yî dabta neqil karê xwe dikin heya roja îro jî berdewam li ser va xitûtê me yî daxilî çi kesê 2000 stendin ev şofêr hatin dawetkirin li mekteba neqil wek înzarekê me dawa û teahed xetî ji me bi danîn me got hûn tena serê xwe çêna bi 2000 bistînin kengî biryarek resmî derket wê çaxê hûn karin bistînin gelek teahed xetî me bi danîn gelek sayare me birin heczê jî bi tensîqa me bi trafîka Qamişlo re jî lê hin li vir de jî gelek xwestekê wa jî hebûn ev şofêrana dema dawî dibêjin wela mesela banzînê kêm e. Em zehmetiya dikişînin heya em banzînê peyda dikin. Carna jê rojkê du roja em li ser gaziyê disekinin ya dor digê me ya nagê me. Em dirin banzînê hur dikirin. Em ji derve dikirin bi 5000 û bi 6000 ji ber vê yekê jî em jî mecbûr in me kir 2000. Baş e. Birêz Şêrko ez dibêj yekê jî bêjim em di nava xelkê jî digeriyan me nerînê wan jî girtin. Gelek kes dibêjin îdî 2000 bûye tiştekî bêqîmet. Her tişt buha bûye. Xwediyê teksiya jî bera kiriya xwe buha bikin. Ne li ser wan maye. Ev gotina şari'iyê. Hinek kes jî dibêjin na buhay. Yanî hûn nabînin inu 1500 wereqe kêm e yan jî zêde ye 2000 baş e. Hûn ji bo vê tarîxa we çi ye? Niha ji bo vêna bi rastî şifêra xwestin. Yanî wek dibêjin muracea nîqaba xwe yî saîqîna kirin. Ji ber ku nîqabak wa jî heye ew jî divê bi me re alîkar be. Me tensîq bi hev re çêkir. Di demê pêş de em ê civînê çêkin û li ser va daxwaziyê wa bisekinin. Û mesela 1500 î êdî fi'len jî nema têra me dike û her tişt. Yanî hûn di wê çarçoveyê de ne û bi 1500 wereqe bi war nawefe. 1500 bi war nawefe. Wek destpêkê mişter got mesela banzînê ne bes banzîn tenê wekî dî jî qit'ê seyara gelkî buhane. Mesela sînaayê hemû tişt bûyî bi dolar. Wekî dî jî yanî her tişt buha ye. Yanî ew jî dibêjin wed'ê meîşî zehmet bûye. Ev 1500 nema têrê dike. Hûn karibin ji me re bikin 2000 wê gelkî baş be. Ji bo wê dîrasatê we hene, civînê we hene ku biryareke bi vî rengî derkeve, ino biryar derkeve fermî, Tirya rikaba di nava bajarê Qamişlo de ê teksiya bû 2000 birêz. Erê niha wek mişter got destpêkê di civîna me beriya fetrakê em li hev rûniştin bes em negihan tehellî. Em û nîqabê û îdara belediyê ji bo em biryarkê di bistînin ino kirê meselen em ji war teedîl kê têxênê. Ji 1500 î bibe 2000 bê ew çi tê stendin di wir de ew ê bimeşe. Lê heya niha hîn em negihane ti qerarê. İnşallah yani îro sibe belkî dîsa em civîn em dest pê bikin wê di wê de bê stendin. Wê çi bê stendin ya 2000 ya wek berê bimîne 1500. Belkî negirêdayî we bijî bes helbet civînê we bi aliyê sûtemeniyê mehroqata jî hene. Banzîna hur jî buha bûye birêz Şêrko hûn vê yekê zanin. A bitaqa jî belkî hero tune be. Hûn ji bo vê yekê çi dibêjin? Rast e têkiliyê me bi mehroqata re hene. Niha beriya demekê ev banzîna hur buha bû. Ji 1700 ez bi qey çû çar û 600 wereqî. Lê ema ag teksî ag bi ser bitaqa ew hîn buha nebû yo xweyî. Bes fetira talî hinek bîtaqê wa birin ji bo xatirê wa bifeelînin. Ew bîtaqe exirîn. Exirîn jî ji ber wilo jî gelek şofêr gazin kirin û ev texîr ew ji bo sedemek û mecbûr bibin herin banzînê ji derve bikirin. Gotina şofêra ez ji te bêjim got niha kiriya me buha bibe ji 1500 bibe 10000 jî û benzîn pê re buha bibe dibêje ji me re buha nekiribana çêtir e. Yanî dîsa jî bi me re nawefe. Yanî va a Hur buha bû, dibe ku a a a bîtaqa jî buha bibe. Di civînê we de jî hay we ji vê yekê hebe birêz. Niha em nizanin heya keng rast wê buha bibe yan a a a bîtaqa. Hîn nexuya yanî bes wê çaxê wek dibêje em karibin hege hat û buha bû ewaya wê çaxê wê dîrasak neh jêr çê bibe li gor wê wextê wê qerar bê stendin. Birêz Şêrgo ji bilî teksiya basê gel jî hene ew jî karê neqil daxilî dikin. Lê têra xelkê deverê nake. Kiriya wê halê hazir pêsid e. Li gorî bi îşaat û gotinên ku şifêra ji me re digotin ku kiriya me buha bikin wê a ser a wan jî buha bikin a basa. Xuyaya wê ew jî buha bibe yan na li hejmara wan jî têra xelkê nake. Wê ev bas meselen gelek kes feqîr in yanî ferq di ortayî bi servîsa de heye. Di projeya we de heye û basa jî zêde bikin. Rast e di projeya me de heye niha basê me di xidmetê ne. Rast e belkî hijmar hindik be lê niha pênc basê de hene ewana hatine gerek têkevin xidmetê di demek nêzîk de wê ez bê belkî yanî hejmar kêm e em nabê ne kêm e. Wê înşallah ev pênc basê neh jî hatine ew jî têkevin xidmetê wê yanî wê kar pê bimeşî yanî. Baş. Dawiyê de hêviyek te hebe, daxwazek te hebe him ji şifêra him ji xelkên deverê. Hêviya me di şifêrê me de heye û karibin iltîzamê bi qeraratê belediyê û mekteba neqil bikin, bi tena serê xwe kirê buha nekin, karibin mesela muracea me bikin, nîqaba saîqîna heye, em bi hev re wek dibêjin bigên helekê, ge ew jî razî bin û miletê me jî pê razî be. Gelek spas ji bo te. Spas ji bo we jî ser çawa. Belê. Bînerê me ev bû hevdîtina me birêz Şêrko Silêman re ew jî Rêveberiya Nivîsgeha Veguhestinên Hundirîn a ku neqil daxilî di hundirê Şaredariya Bajarê Qamişlo de wî jî behs kir ji ber nebûna benzînê dema dawiyê de şofêr astengî û zehmetiyan dikişînin lema bê biryareke derketî 10,000 distendin gelek seyare jî muxalefe kirine teahud xwedî ware kirine seyare xistine heyzê de lê Ew jî di wê çarçoveyê de ne ku 1500 wereqe êdî nima bi war diwefe. Civîn di navbera wan û yekîtiya wan de ye a ajokeran da ku careke din dîrase bikin. Li hev rûniştine carekê lê negiyane biryareke. Lê hîna jî rûniştinên wan hene dibe ku biryareke fermî bi vî rengî derkeve bînerên bernameya Dorbîn. Hêviya wî ji ajokeran hebû ku bê biryar serê xwe tev negerin li gorî biryarên nivîsgeha hundirîn a neqil di hundirê şaredariyê de tev bigerin. Him jî di projeya wan heye ku basê gel jî hejmara wan zêde bikin da ku bi xelkê devêrê re bibin alîkar. Bînerên me li vir em digihêjin dawiya bernameya xwe heta mijarekî din heftiyeke din û bimînin di xêr û xweşiyê de.